Polisên li Müdüriyeta Navçeya Gêle û Navçeya Navendiya Yenîşehirê yên Amedê li hemberî sê xwişk û birayên temenê wan 6 û 10 salî bi heman îstismara zayendî pêk anîn, derket holê ku yek ji wan polîsên îşkencekar e. Derbarê polîsên îstismara zayendî li hember zarokan pêk anîn, biryara bêşupandinê hat dayîn. Derket holê ku ji polîsên îstismara zayendî pêk anîn, Faruk B. ê ku li amirtiya Şaxa Ewleheya Müdüriyeta Polîsan a Gêlê peyvîrdar e, ji ber îşkence li welatiyekê kir, derbarê wî de lêpirsîn hat vekirin. Polîsê bi navê Faruk B. di çarê Hezîrana 2013 de li hemberî welatiyê bi navê Abdullah Tarhanê ku wesayîta xwe taybet firûşkariya gerûk dike û ji navçeya Gêlê Amedê ve digere navenda Amedê îşkence pêk anî. Piştî serlêdana Tarhan, suç derbarê polîsê îşkencekar de bihîceta birîndarkirina sivik lêpirsîn hat vekirin. Serdûzgeriya Kumara Gêlê derbarê polîsê tecawîzkar û îşkencekar Faruk B de weke bûyera îstismara zayendî biryara bêşupandinê da. Tarhanê ku rastî îşkenceya polîsê bi navê Faruk B hat, bertekê xwe anî ziman û diyar kir ku dadgeh polîsan diparêze.